geşedanên teknîkî û guherînên civakî li ser hunerê mijareke wisayê ku roja îro gelek tê niqaşkirin. Piştî geşedana teknolojiyê, internetê û berbelavbûnê programên grafîkî, pênaseya hunerê jî guherî. Şaxa hunerê ku van hemû guherîn û geşedanan nîşan dide û wek hunereke nû di warê çapemeniyê de vê serdemê derketiye meydanê, her wiha li hember geşedana teknolojîk dengvedana reaksiyona hunerî ye. Xebatên nû yên çapemeniyê bi awayekî interaktif tên kirin û armanca wê ew e ku bînerên hunerê jî tevlî proseya afirandina berhema hunerî bike. Bînerên hunerê wek bînerên pasîv û biyanî nabîne. Lewma jî tevlî proseya afirandina berhemê dike. Pirî caran ji bo vê tecrübeyê bi awayekî bedenî, bîhisyarî û dîtbarî, bîner tevlî proseya afirandina hunerî dibe. û bi vî awayî dikare di navbera wan de ji nû ve pêwendiyan peyda bike. Hunera nû ya çapemeniyê wek hunera dahatiyê tê binavkirin û qadeke azadiya bêsînor pêşkeşî hunermendan dike. Ji bo bîneran jî berhema hunerî dike amrazeke cuda ku bîner bikaribe bi gelek awayan û bi tecrübeyên cuda temsîlên rastiyê ji nû ve bibîne. Huner êdî dibe çalakiyek ku hem zanyariyekê pêk tîne hem jî qadên ragihandinê. Di hunera nû ya medyayê de tecrübe kirin, dibe çalakiyeke zihnî û fîzîkî û bi saya teknolojiyê hemû sehek û pêhsînên mirovan daxilî temaşakirina berhemê dibin. Hunera nû ya çapemeniyê nîşanî me dide ku dîmen, aksiyon, anîmasyon û dengên ku bi rêya teknolojiyê tên tomarkirin, dibe ku bi armanceke hunerî ango wek kerestê yêm berhemekê jî bêm bikaranî. Çawa ku ji bo ressamekê tual, firçe û boyax alavên xebatê bin, ji bo hunermendên çapemeniya nû jî teknolojiya kompîterê alava xebata hunerî ye. Hunermendê Kurd Mehmet Çeper jî bi van kodên teknolojîk eleqedar e û di berhemên xwe de dide peyşopa vê têgêştina nûjen a hunerî. Mehmet Çeper li qosera Mêrdînê hatiye dinyayê. Tevî video û fotografê internetê jî wek alaveke îfadekirina hunerî bikartîne. Berhemên Mehmet Çeper di Bienala Mêrdînê de, di Mûzexaneya Elezîzê, di depoyê de û li maslak çil û didiyê de hatiye pêşandan. Mehmet Çeper li ser hunerê perwerdeyekê klasîk wergirtiye û serencama wî ya hunerî piştî ku hunerên hevçax nas dike bi temamî diguhere. Zanîngehê îro mesela temamî zanîngeha perwerdeyî bi klasîk tê perwerdekirin. Lê piştî bi zanîngeh qedan pêv re ji xwe fikirî hunera klasîk îro bersivê dide îro ya jî nade. Ser vê hebekî wextekî pir dirêj fikirîn. Ama wexta tu li hunera rojevê tu dinere alavê hunerî bêtir de li gor hunera klasîk zêdetir e. Em bêjin medya bêtir di hundirê hunera rojevê ya jî a hevçax. Video tukar bikar bîne, fotoğraf, ez bêjim enstelasyon, performans ya jî em bêjin hunera medyaya nû yanî divê derê de tengasî tune ye. Yani divê derê hunermend kare bi serê xwe bêtir hereket bike. Ji ber vî havî mi dev ji a klasîkê berda mi dest hunera medya nû û a jî a rojevê kir. Di serencama wî ya hunerî de pêşangehên balkêş û nûjen zêdetir li ber çavan e. Serê pêşî Mehmet Çeper pêşangehekê li hemamekê Mêrdînê li dar dixe. Piştî wê jî bi pêşangeheke nûjen ku temaya wê têkiliya teknolojî û hunerê ye, navê wî li cîhana hunerî belav dibe. Ew pêşangeha me sala 2017 de bû. Em nêzîkî pêç hev hunermend em ji Koserê bûn û sê hev hunermend ji Amedê hebûn û nêzîkî pênc ya jî şeş hunermend jî ji Antakyayê di vê pêşangehê karê xwe me li vê derê rêdan. Li hemamek kem bû. Hemam jî nêzîkî bekî 20 sala girtî mabû. Me xwestem li vê derê pêşangehekê bikin ser hunera rojevê kar hebûn.
وێنەژی هەبوو فۆتۆراژی هەبوو ڤیدیۆژی هەبوو di konserê de ew hemam ez bêjim gelek xort û heya emirê wan derbas bûyî giştik wextekî wan meze wê derê derbas bûyî yani yani wek bê em bêjî çandekî bû ew jî piştî me ew wê hemamê me ew pêşangev vekir gelek însanê emirî ji me mestir pir kêfa wan hat yani wek em bêjin çûn rojê xwe berê di tamamî de ew wexta sala heştê de ew wextek mezin derbas bû ez bê vekî ji ber wî havî me xwest em li wê derê wê pêşangehekê li wê derê vekin. Roja îro têkiliya hunermendan li gel enbezyar, dîzaynerên kompîterê û gelek pîşekarên din heye. Mehmet Çeper jî bi alaqaya xwe ya teknolojiyê û bi qabiliyeta xwe ya teknîkî dikeve pey zimanekî nû yê hunerî. Hunera înternetê jî têk ji van qadan e. Mehmet Çeper jî ji qodan û ji nivîsên nefambar rojnameyekê dinivîse û vê li ser malperekê înternetê belav dike. Bi vê xebata xwe li ser erk û armanca huner û çapemeniyê niqaşekê dide dest pêkirin. 2014 de li ser konsepta kodên nayên zanîn me li ser fîlmê haneke em derketin rê em du heb hunermend bû ez û Mehmet Alî Boran kuratör jî Ebru Yetişkin bû li ser îro jiyana gemtê de li ser dijitalê teknolojî em bêjin elektronîk îro ro giştî li ser koda avabûye jiyan di nav van kodadan yalnız nizanim ev jiyan bi van kodana çawa dizîvirin em bêjin rojname em bêjin îro televîzyon ya jî em bêjin di teknolojiyê de telefon xwediyê wan em bêjin bi kodê xwe hereket dikin lêbelê tu nizane ev jiyan bi van kodana çawa dizîvirin me xwest em li wê derê temaşevan têkevin vê pêşangehê û bi hevkî jî bi kodê xwe li jiyanê binirin. Çika minî aslında wextê minî berî hunerî elektronîkê derbas bû balam kişand yani mesela 2017 wexta min dest hunerê kir hunera medyanû karê min tune bû bêtir li ser fotoğraf bikar çê dikirin piştî min erî ev agahiyê warê jî dicem heye min xwest ez vê agahiya xwe têxim hêla vê hunerê salê çînî 2014 de pêşengeha koda em nizanin li ser wê konseptê me ava kir divir de min rojnamek min çêkir rojname hem me çap kir bi desta dikarim bixwîne hem jî li ser înternetê me ava kir li wê derê jî armanca me ev bû li vê derê hem temaşevan ya jî em bêjin rexnekar ya jî koleksiyoner kartînin bixwazin nê pêşangehê jî ji dervî Tirkiye ya jî em bêjin ji dervî bajarê İstanbul jî karê xwe bigihîne wî karê me. Mehmet Çeper li Mêrdînê hatiye dinyayê. Demeke dirêj li Mêrdînê jiyaye û paşê jî berê xwe daye Stenbolê. Ji bajarê xwe û jiyana xwe ya berê dûr dikeve. Lê pirsên wî yên li ser huner û jiyanê naguherin. Ez bawerim îro ji bo hunermendekî ya ez tu Mêrdîn bijî ya jî tu İstanbul bijî tu cudatiya wê nemayî. Belkî ji vê hêlê de tiştekî wanî hebe wexta ez li Mêrdîn bûm ji hêla karê prodüksiyoniyê di vê derê de min tengasî nedikşand em bêjin wê derê tu kesa her kesî naz dikir wê derê her kes hevalê tê dostê tê ji ber vê havî ji hêla aborî de hevkî tengasî min nedîk li İstanbul bajarekî pir mezin e her kes bi serê xwe dijî wê derê her tiş bi pera yani bi zîvrandina jiyanê ber vê hêlê de ji ber vê hêlê de divir de hevkî tengasiyeyî lêbelê ser pirsgirêka de ez bawerim fark nake yani karê minî vê dawiyanan kişandiye li ser rojhilata navîn li 2014 de ew
كرخنا شنغالي أم بيجن كوباني إلى روجي تدنره جزيرة جي أبرسكلي كانن لسر الوان باجارانا كاري خوي بداغير سروان شكلي وقتها المسافة دنره تفرقية نابين يعني برسكليك إلى روان بيجن الودري برسكليك درد كذا إلى أزيد إسلام دجيم ديس تسير السلم دكه سمبول ميليتاريزمي و اقتداري جبو هنرمندين هفچاق تيگهين گرينگن. ايني وك خباتا هنرمند اوقتا يوسكان. هنرمند حتى كو مزن ببه فانيره و ايلكين دايقا خواه دكه برخواه. لي پشتي كو دچه عسكريه نچار دمينه كو ايلكي عسكران اي حجومي بكسر خواه. لهمبر دلوواني و دلرحمية دايقاوي چك، شر و پفچون دهشوي ده تولهويه که پيك دينه. و هنرمند جبو چارەسەریya vê tevliheviyê ji dayika xwe dixwaze ku êlekekî şerî yê eskeran jê red bidurû. Di xebatê Mehmet Çeper de jî nakokiya sembolên milîtarîzm û îktidarê ji bo wî dibin keresteyên baş. از کسی جوی اردگاری لودری از لورچیم لودری هر چیز به زاروتیا مخورد بنام لودری در واسو امبیجن همه روزلاتا نوی همجیل باجاره ما ویرو نزیکی 30 سالی شرک لودری هی تو نوی جیانی دهی تو هر چیز بچاوی خود بینه یک تو هنرمند به تو کاری هنریه دکی مجبور تو وانا سرت تأثير دكي يعني وانا دكي كاريتي هنري جبر بي هاوي از باورم لو دري هنرمندي لور دجين از باورم گشت كاريوان لسر ميليتاريزم لسر آلي لسر سينوراي يعني جنب بيجن لسر بدني تأثيره لسر هنرمندي مهمت چپر دوره 10 ساله یازوی کاری وی خباتی وی دشوپین لگورا شوپاندنام مهمت لسر دو لنگا کاری خواه آوادک یک جی سمبولین نتوی سمبولین نجات پرستی آدو دا جیانا پولیتیک چاوا لسر تسیر لسر مرواییه دکه لخواتي مهمت چپر جيت بي خواتي وي داويه مثلا لسر آله تنر گوه هي پوز هي دف هي يعني هستيه كي هستين مروفا چاوا بوا سمبولا كتي هندري هف و چاوا بانگا اقتداري برسيوا مرد بينا ياندو دا هرما كردستاني الهرم جغرافيا كردستاني دولتا ترك تماما جو وزوزاني كردستاني بإيديولوجيا خو سر تركيا إيديولوجيا خو سر تركيا واكريه لتاتو زناري كردستاني تماما نويسانديه دوا خباتنا ده يكشي ناوي كولين استخمينا من المردين هاتي كشاندن برچاکی قریدر و دوزر جا دخون و هدی بر به نویسال جهاتی نویساندن بر به دهرن و هدی به نویسه دخون. دفعات مرا چه دبینه جیانا تکنولوژیک و مدرنیته. اره مرا چه قاست بیجه جیانک باش آواده که ama her gider esasında xwe dixwe. Ev çi rêdide nijatperestiya li ser wek welatê Kurda û wek hemî welatê bin dest ên dagirker bi teknolojiya xwe û bi modernîta xwe dihare ser welatna dihare ser wan netewna dixwazikî wan bin dest bihêlin ama hêdî او هرما گشی
dike ki bêjiyan dike. Di xebatên wî yên fotografîk de fikrên balkêş bi riya performansê yek bi yek dibin çalakî. Pêkanîna van performansan gelek zehmet e. û Mehmet Çeper bi riya van performansan tecrübeyan sürreal nîşanî bîneran dide. Hunermend di van karên xwe de carna xwe heldavêje jor û bi vî hawayî carna li avayên bilind ên metropolan temaşe dike. Carna jî dixwaze mirovên xwe yên li pişt sînor bibîne. Mesela karemini sînor heye li ber sînorê nêzîkî Nisêbînê û di navbera Tirkiye Sûriyê de duê derê de ew sînorê bi mayîneyê me ew kar wê derê kişandibû. Mesela li derê de tiştekî wanî hat serê min mixwase berî kes vî karî li derê bişînim min got acaba wê derê ji müsaadê boğazim li derê leşkereyê digere dibe nahêle tu vî karî çê bike. Wexta me serî lê da min got mixwase karekî warê çê bikim. Mesela hepkî tu dirêj bû. Dawiye min erî min got hewcê nake. Ev kar zaten performatîf e yani. Wek performansekê ye. Ez û hevalê xwe min raş trambolîn û bi mekînê em şû wê derê ew kar min wê derê danî û min kişand yani tu kesekî tu müsaade falan min nesten. Ew karê min hepkî warê çêbû. Yani wek performansek bû jî. Nakokî û pevçûnên ji ber parvekirina axê û bikaranîna hêzê ji ber van nakokiyan di xebatê Mehmet Çeper de cihekî giring digre. Dîmeneke qoserê ku ji fezayê hatiye girtin, van nakokiyan nîşan dide. Çeper jî dixwaze bi awayekî sürreal van nakokî û nelhevkirinan di bin ebayekê de veşêre. Ew karê me li ser erd û hêz em bêjin li ser wê me ew kar çêkiribû. Ew kurkêreş li bajarê me ya jî em bêjin li wê erdnigariya me wê derê kişî metaforek e. Em bêjin kî ya xtar xwe dike xwedî hêz e ya jî em bêjin xwedî erd e. Li tiştekî wanî heye em bêjin ew kesa bi hezara donum erdî wê heye. Xurt e. û dixwaze wê hêza xwe berdewam bike. Ji xwe zaten çika jorê li serî ye û ew bedenê li dora wî havîdor dora wî giştik li bedena wî top dibe. Yani li wê derê êgê bipeyve êgê hertim li pêşî ew e. Mixwase ez tiştekî wanî ez bînim ziman. Ew mesela min ya nexşa koserê jê uzayê hatiye kişandin. Me ew kar ji înternetê daxist. Dawiye me bi xetê newinê min müdahale kir. Li wê derê jî agahiyek spekülatîf heye. Yani em bêjin ne bi rastî rast li wê derê ew agahiyek were heye. Lê berî agahiyek were heye. Di nav xwedî erda de tim şer heye. Tu cîranê hev bi sînorê te bi hevdû girêdayî bi şer derdikeve. Di wê derê de çixwas ê bêjin erdî wî pir bi di wê derê de xwed şer bête derdikeve. Em bêjin 5000 donum erdî wî hev yek cîranê wî 4000 donum erdî wî hev bi di wê derê hertimî çîkek di ortawan de ye. Em bêjin reqabetek di ortawan de ye di wê derê de wer şer derdikeve. Wer kes tên kuştin. Mixwase agahiyek were derxînim holê were bû. Zaten ji xwe ew tu li wî karî û ev karê ew beden giştikî di kurkekê de top bûnin bi hevdû girêdayînin. Dîs wê derê de hêzik heye. Mehmet Çeper her wiha di xebatên xwe de cih dide şerê li Kurdistanê û şertên jiyanê yên dijwar. Hunermend dikeve pey bersiva pirsekê. Li hember vê rewşa dilsoz gelo mirov dikare çi bike. Ew bi xwe çentekê dîzayn dike û bi kamerayekî neçariya însanan radixeber çavan. Bi fotografa xwe ya bi navê Du Kele dixwaze dengê xwe bigihîne bîra kûr a gundekî valakirî. Ew kar
نه چیکری کاری منی آنایی هین خلاص نبوین شو د شازده وجایده ما پیشامه و پیشانگه که می‌لکن امو نیزی کی بیسونرمند جبو و پیشانگهیه من افکار چیکری افکاری من سری زیدیان پشتیگه ایشک مزل سروان چیبو و ربیان د چیه ده معصومان و جبر آبیگ آفتونه بو گلک زاروک مرن veya tesirlik mezelini sermi çekir. Bu xas az çava alikariye ki karım var bakım milvederi video vani kişand. Şu zaten de videoya mı de vaktanı dest pedi ki çarhab şahs lebahre tamaşa dikin. O şu kadar person yani de bejin akvas de dünya av heye o çima iroran bejin henek şahs هنگ زارok ya jehnek mirov diçiya ki de belag aftuniye jana xoş destin. Şu zaten iro tüdüneri em beşengal piştiver kobani em bejin iro cizire vakta şereki dijwa dest pede ki jibo jiyan mirov jibo jana xo berdavam bike yeja awli xi av hebi ya jembe xwarin hemin. لبلی وقتا بانا شورتی راده بین تنگاسیه که جبوجیانی مزین درد که بارتی. به دری پنج شب کست ویدیو آمده به چندتا و آوا شیرین. لآوا بحریه دنبال لبلی وداوی بانا درن جیچم کی آوا شیرین لچنتی خود کن و جوان بود. دوکالاجی یوکار ملسر جیانا نودی گلک باجار و گند والا بونیان بیشن گلک لودره جواک لودره ام بیشن کش کوچ ور بون لودره چون ج باجار چون باجار ندنه لبلی او گند باجار کشت بالا ما شو لودره وقت تبکه که تبرچاف ام بیشن دو شخص له دو دنرن دوغازه بلیزن ama veçi bilizن yani istikvan tünneyi kes tünneyi kesilvan binarı tünneyi servi mesele mi bu karşı Tıxabatê Mehmet Çeper de tesîra hunermenda Uyris Olga Kiseleva gelek zêde. Kiseleva dixabatên xwe de li ser civakê û azweriya qadandina her tiştî dîmenên absürt pêşkeş dike. Berhemên xwe bi eşyayên balkêş, dîmenên arşîvê, maşînên ecêb, kod û reqema dixemilîne. Hunermend gerdûneke efsûnî diafirîne. Jê ve her tiştî ji bîneran re dihêlek û ew bi xwe vê efsûnê fehm dike. Ew jî li ser hunera medyaya nû kara çê dike. Bêtir li ser xoda ew jî kara çê dikin. Mesela bêjin لسرچیا لسر خینی لسر دارا لسر برا هاویدور وقتا ترچه دنره لوی داره کود لسر نویساندیه اشوا zaten تو دنره ایرو کود ام بیجن نمجبورو ایرو رو کود ده هنرا مدیا نویا جنبه دیجیتال یا جید الکترونیکی دهیه شخوا انسان روزا که چه بویی و دیروک دست پیکریه هر کس و هر بروف جواب گشتک بقودا دمشين دفكرن هر تشتيتين من الزمان جبر هاوي بروي هاوي او كاري اوغا كسر او تاثير لسبدك يعني Hunermendekî din ku tesîra karên wê li ser Mehmet Çeper gelek zêde bîl violayê Emrîkiye. Viola di karên xwe de zêdetir serê xwe bi hin têgehan dihêşîne. Wek jiyan, hebûn û bîr. Ew jî yek ji nûnerên herî giringê videoartê. Viola hem bi mîmariyê hem jî bi dîzayna deng eleqedar e. Enstalasyonên wî yên videoyê bîneran di cih de dikêşe nav deng û dîmenan. Karên wî hem sade ne hem rasterast tesîrê li mirov dikin hem jî balkêşin. Dîro hunera medyan hûdû bîl viola heye. Kêfa min pirjiyatê tesîr li ser bikiriye. Li ser
سر چێبوونا ئینسان لەسەر ژیاناوی لەسەر مرنێ لەسەر فکر و ڕامانە وەختا کارا چێ دەکێ بێژن ژیان وەختا هینگی زوو دەرباز دەبن ئەسنا پڕ مەرحالە تێدەن ئەمبانە نابینن لێبەرێ ئەو بە هونەرا مەدیا نو بە دیجیتالێ ژێنەراتیف هونەرا ژێنەراتیف کارا چێ دەکەن کێفا پرژێ کاری ورتێن